Eger mirov li rê û rismên ola êzdiyan binêre di nav bitiriya wan de kêf û xweşî û sema û govend û mozîke dibîne. Di gorî behweriya êzdiyan ew kesê beşdarî di van kêf û xweşiya û van rê û risman de bike wekû xêreke mezin ji wan re têye hejmartin ji aliyê olî ve. Di Êzîdxanê de em ê behsa mozîk û govend û semayan li rê û rismên ola Êzdiyan de bikin. Eger me bivêt em behsa mozîkê di ayînê êzdiyatî de bikin, divêt em hene mêjoa Iraqa kevin. Taybet serdemê Someriya û Babiliya û hêrvetir jî teqrîben berî 4500 sala Someriya aletê mosîqê bi kar înene. Li merasîmê ayînî de, mesela ê civakî de, ê leş xwe serketinê leşkerî de bi kar înen. Fe êzdiyatî jî yek ji wan diyanetê Iraqiyê kevn e. Mesela dola Rafîdeyn peyda bûye و gelek qonaxa re derbas bûye heta gehîştiye heta êkaniya Xwedê nas kiriye mesela qonaxa gelek xwedana heta hatiye qonaxa xwedawendê êkê ke xwedayekî tak û teniyayî bê şirîk me nas kiriye bi rêya sirûştê ve. Ve rêwrismê ê me gelek girêdayî ne sirûşt ve ew sirûşte jî mosîqeyek ji wan e ku girêdayî bi sirûştê ve ye. Mesela gelek rêwrismê me êzdiya lazim ew mosîk tê de hebe. Helbet sema êke ji wan rêwrismên dînî ya tête gêran li perestgeha pîroza Laleş Li gel mosîqê ew û li gel gotina dua û diroza û beyt û qesîda ew sema tête gêran. Li gorey felsefa diyaneta me, diyaneta Êzidiya ku sema hatiye kêşane beriya peydabûna mirovan li ser rûyê erdê û sema bo Xwedayê mezin hatiye gêran her heft milyaketa. Serokê milyaketa Tawusî Melek û her şeş milyaketê dî li dor nûra Xwedê çone û her dîsa wekû xweşkandine yan jî sicûdete bo Xwedê demê semayê digêrin. Mîtolojiya ola Êzdiya de mozîk beşekî giring e û girêdayî kesanê Êzidî ye û tiştekî ruhî ye pê ve girêdayî ye. Hege em piçekê em bizivirine dîrokê em berê xwe bidinê di Iraqa kevin de berî 4500 salî zayînî berî mîladê Li serdemê Someriya û Ekediya û di wî wextî de Iraqê dikevin de êsa şaristaniyeta wê ya berê mozîk di wî wextî de jî li perestgehê wan dihate bikarînan beşekî giring bû û wekû jêdir jî têne behskirin behsê vê çendê dikine ku peyva ya qewaliyan kalo ji wî wextî de hatiye. Peywendiya mozîkê êziyatiyê ve, êziyatiyê de mozîk cihekî mezin û girîngiyeke taybet di êziyatiyê de heye. Ji ber ku êziyatiyê de peydabûna mirov. Digel peydabûna mozîkê peyda bû. Anku yekem beşer Adem, ruh neçû ber qalibê Adem heta ku li ber dengê dev û şebaba anku şaz û qudûma ruh çû li ber qalibê Adem. Kewata li vê derê êziyatiyê de rastî diyar dibe ku mozîkê cihekî mezin, girîngeke taybet û pîroz êziyatiyê de heye. Lewra heta no jî pitiriya rêrûsmê me êzidiya Mozîk tê de tê de bikarînan. Her bo nimûne ji semayê resmên dînî, siwarkirina periya, nûjenkirina helêla, ciwankirina helêla van merasîmên me çi lalişa nûranî û çi li nav xwe û mezargehê mêzdiya hemiya mozîk tê de bikarînan di rêsmê me êziya de û em êzdî jî heta em corekî pîroziyê dine mozîkê. Bi tirya cejn û helkeftêt êzidiya bi mosîqêt êne gêran, taybetî bi mosîqa dev û şebaba. Bi taybetî li piristgeha Geliyê Lalişê bi tirya wan cejna li gel mosîqêt êne bikarînan. Ji ber çî mosîqa bi dîtina me mosîqa pîroziya xwe wan nik me êzdiya heyî ji ber dîtina me ruh wextê çûyet ber qalbê Adem li gel dengê mosîqa ruh çûyet ber qalbê Adem da. Heta şaz û qudûm nehatine xwarê ji esmana bi dîtina me ruh neçûyet ber qalbê Adem da. Gêrana semayê şik Ji bawriya me de li gel dengê dev û şebaba ew xir nîşana melayîkeya li erdê xir sucude çik bo Xwedê. Hetanî niho ji bîr û bawerê me de ye ku her heft stêr ew stêre li dor stêra Dembilqapî em bêjinê stêra dergehê ezmana Niho jî em dibînin li dor digerit ku sumbilig e bo ew ê semaya tête kêşan dîsa li ser demê peyda hatina Şêxadî bo Perestgeha Pîroza Laliş. Ew semaya careke dî we hatî gêran û ew sema demê tête gêran ku li aliyê rastê şeş in. Kesê tanc û hilê Şîxadî dikete ber ku li erda li ezmana Tawsî Melek e û li erda jî ew qiwet daye Şîxadî. Lewanê sebeqeke qewlî dibêjit Şîxadî û Tawsî Melek û Sultan Êzî êk in. Hûn maniya jêk nekin, ew zû miraza hasil dikin. Ku di vê derê de diyar dibit Sultan Şîxadî Tawsî Melek û Êzî her sê êk in. Me heft corê semayê hene. Ew semaya dînî li Lalişê tê de gerane û zilamê taybet wê wê dikine. Mesela semaya qanûnê ye, semaya bilind e, semaya make ye, sema hemî govendê dînî ne. Li bel şêwazê mosîqa hezîn tê de kirine. Mosîqa jî însanê berê ê sade derbirînî ji hestê xwe dikir, ji nestê xwe dikir, hin car ji hizrê xwe dikir, hin car ji hizna xwe dikir pê got. Mesela bo nimûne wextê miriyek miribe ew ew mosîqa hezîn lê dide ya erebiyê min bijne wek rafaeke lê dide. Heger ew mirî rical dînek ba quwettir bû mesela bi rêwrismê dînî wê mosîka dînî dihate veşartin. Fa ev ev imtîdadeke tarîxiye girêdaneke somerî mesela bo nimûne wan gonê kinara an qeythara. Yani bêje 2700 sal kar îne li gelek şînwarê someriya heta babiliya jî ser şikefta şiklê wê heye. El nehet resm. Ew te'bîrê şindê dikide. Ve Êzdiyatî jî talema diyaneteke Iraqê kevne û îmtîdadeke li mintaqê Kurdistanê heye mosîqe bi giringî zanî. Yanî mosîqe ayînê Êzdiyatî de cihekî taybet heye. Nîşanê kişka çîna ya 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 O nîşanê kişka çîna ya Belê bisk û hil û morîna ya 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 Bo nimûne dema ku li gera Tawusê em êzdî li dev û şebabê ziyardî dibin. Çunka ew dev û şebaba tebîrê li wê çendê dike ku dema ku li ber dengê dev û şebabê an şaz û qudûmê ruh çû ber qalibê Adem, lewra em êzdî pîrozê jî dinê û em lê ziyardî jî dibin. Lewra têkisê me dînî de, qewl beytê me de temiya diyar dibit ku muzîk Di êzdiyatê de yan mosîqa di êzdiyatê de cihekî taybet heye û êzdî bi çavekî pîroz berê xwe dina van amîrên mosîqê. Cake wir bibînin Ecêbê kesa nedîtî hawara 12 gundal banê qîra dimî paşora kozik û kolanê Siîdê nado. Di êzdiyatê de jî wesa behs kiriye li demê afirandina kinyatê û wextî viyan ku beşeriyetê çêkin û qalibê Adem pêxember çêkin di wî wextî de di qewlê zebûnî meksûr de hatiye gotin sebeqek jê wextî qalibê Adem ji her çar tuxma ax û av û bayî agir timam bûyî gotine ruhê here ber ruh neço ber ruhê daxwaza tiştekî kir daxwaza şaz û qudûm kir wî wextî şaz û qudûm çi tişt e gotê ez naçime bera heta ji bana nazil nebe şaz û qudûma Yanî sabeqa qewl da ku qewlê zebûnî meksûr da. Mana wê kê çi ye? Yanî girêdaneka ruhî di navbera muzîkê de heye û mirov de heye. Eger wekî dijî em behs bikin tevaya rêwrismê êzdiyatiyê mesela bo nimûne ew rêwrismên li perestgeha Laliş têne gêran divêt Dev û şibab mîna samayan behs bikin. Sama rojên cemayê, cema me heft sama hana. Her roj samayeke tê tegêrana. Li rêwresmê din meselen îda çêlê havînê ye meselen cejna ser çarşemba sor e. Rêwresmên din in ev jî hemî beşekî giring in mîtolojiya dinê Êzidiya ku ev tişte tê de tê de gotin. Mosîqa dînî yan jî def û şibêb. Çendîn cara li rêwresmên dînî yên ayînî Êzdiya tête gêran li demê semayê me amaje pê da, li demê perya sware dikin li lalişa pîroza nûranî, lalişa nûranî Li demê cejn û helkefta li wê derê. Dîsan demê berê şibakê siwar dikin, demê berê şibakê siwar dikin dîsa li pey dengê şaz û qudûm yan jî def û şibêba û li gotina beyt û qewla siwar dikin. Dîsa li demê gera tawisê li nav Êzidiya Def û şibêb têne gotin. Dîsa li ser mirya têne gotin û çendîn helkeftên diyên dînî li bi gel beyta sibê û beyta êvarî û gotina qewl û qesîda li lalişa nûranî yan ji li îd û helkefta tête gotin. Her destpêka cejn û helkeftê êne gêran li geliyê Lalişê, li pirizgeha pîroza Laliş, dev û şebaba li gel hemû ka û bi taybetî li ber li pirizgeha Laliş li derê Qapiyê demê semayê dikêşin. Bo çî dev û şebab Dev û şebaba ji kartîkirina xwe wa hey demê li gel wê govenda ayînî êne bikarînan êkser. Ruhaniyet û pîroziyayê bitir diyar dibit gel wî dîmenî. Her wisa dev û şibab li derê Kaniya Spîşik dîlanek tête kirin bişnê dîlana derê Kaniyê. Ew şik ew bi taybetî li cejn û minasebatê Adarê û cejna çilê havînê, cejna çilê zivistanê û cejna cemayê şik. انزل عليك نازل عليك منتي جنتي نور افهيمتا لا تعالى دعاء المشور اش قولي انت بزمي كنت ماكي ما كنت قلوب موان جهور يا إلهي خير عليكم تانجهو ئەگەر ئەم بزڤرنە سەردەمێ بەری سەردەمێ بەری گەلەک ئامیرێن مۆسیقێ تا دەم کارینان ڕسمێن دینی دە ئێزیادا سەردەمێ بەرێ لێ نهۆ پتر دەف و شباب دێنە بکارینان چونکە وەک کەونترین ئامیرێن مۆزیقێ هەروسا تەمبوور تێدا ئەبکارینان هەروسا هەندێک ئالەتی دژی تێنە ئەبکارینان ئەگەرم بێن هەرش لای مێژووی بێژ بەرێ خۆ بدنێ ئەمێ بەرێ خۆ بدنێ عەمەرێ خدرێ جەعفەرێ داسنی کو ئی ناڤدار بوو جەمالەدینێ دانسنی لڤێ دەرێ ئەو یەکەم ئێزدی بوو گەلەک کتاب دروست کردبوون نویسی بوون ئێک شوان کتابا یا تایبەت بوو مۆزیکێ ڤە تایبەت بوو مۆزیکا دینێ زیا ڤە. لاشکەنورانی ببینن هەرێ دا سدق و هلێلێ زەروەرینێ خەم و خەیالێ دلێ خۆ پێ برەبینن هۆڤانەکە دلێ بەس کۆبندار فەیلۆل وەیلۆل ئەی لابێژ لابێژ وەلاشکان ورانی ببینە. بێگۆمان هەموو تشتێک ji valagê nehatiye girêdaneke tarîxî li gel heye xas mesela rêwresmêt ayînî pêştir derbirîna ayînî rêya wê mosîqê bû niho jî li zorbeyê diyanete de mosîqa tê de bikarînene bigire ji mesîhiyetê ji yehûdiyetê mesela îslamê de sofîgerî daîmen alat def û şebab û mosîqe de di baweriya me êzdiya de ruh nehatiye ber qalibê adema Ma ma bi def û şibaba em şaz û qidûma. Yanî me têkist heye bişte piştî 700 sala heft sal hatine hindava qalibê Adem ma û bêgava gone ruhê tu boçî naçe nava ruhê got heta ji bawa aşiqa melûm it heta ji bana neyên şaz û qidûma navbera ruhê û qalibê Adem zor dixwime. Şaz û qidûm ew dev û şibabe ye. Ew awaz û têkistê lehnê dînî ye. Xêr û xweşî bi xwe girtin. Hol û keser bo pîradêka xwe êlano. Kovanika dilê mesko bendarim heylol heylol. Çend corî dî yê mosîqê têne gotin. Helbet li ser mirya def û şibêb têne gotin dîsa belku zirna jî li ser hindek mirya tête gotin. Ew mirî îşallah Xwedê her xêra bidit. Demê kesigî ciwan siwa kanet keç bit kur bit jin bit zilam bit dî ciwan bit benga xwe nexarî bit te dît ji ber ku kesigî ezîz e ba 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 xudana dehol û zirna dehol û zirna tînin yanî kesigî nezewicî bi bi tiriya cara înin li ser lê din ku ku mebesta wan jî ew e Ku ev e wekû saxkirina daweta wî ye. Weka deka Mirzayê Mirza navjê pisyariş wê girên. Bêjê dikel xalê xwe Evdilay Omerana. Herê wê çoyê zozane jorî qet û qet nayê. Meselen ritm û muzîk û awaza em bijin ya ya demê kesek tişte ber rehmetê rehma Xwedê dikit te dît dev û şibab vête meselen hebin bêjin awaza wê ciyawaz awazeka hezîn e. Eger em bêjin meselen go behsê govenda derê kaniyê bikin ritm û awaza wê ciyawaz e ji ya keyfê ye meselen. Eger em behsê semaya bikin her êkê ritma xwe û awaza xwe ya xas li ser şêwazekî tête gotina. Li vê derê ehnî mugî min serî de di îşaret pê dayî ehnî beşekî giringên ev jî ji mîtolojiya dînê Êzidiya. Ehnî her êkê li rêwresmên tawafa têne gêrana meselen wekî me gotî li rêwresmên îda têne gêrana meselen. Perestgeha pîroz a Laliş. Ev dîlan pitir dîlanê dînî çi li tawafa têne kirin, tawafê êzidiya yan li cema yan ceşnên li perestgeha Laleş têne kirin. Ev govenda ne govenda xweşî ye belkû govendeka dînî ye, govendeka pîroz an ku pişkdarî ta tê de dibita wacib. Lewra dibîne govenda derêkaniyê. Vê govendê xelkê me pişkdar dibit wekû erkekî dînî tu cêbecê dikî dema ku tu pişkdar dibî di govenda derêkaniyê de û govendên semayê de ew semayê ku heft cor semayê me hene ew semaya jî hemî li ber dengê dev û şebaba têne encamdan. Vê armanca wan naskirina êzdiyatiyê bi wî şiklî meselen keçawa êzdiyatî girêdayî bi tebîetê ve wextê wê mosîqa dibînit wextê wan rêwrisma dibînit girêdaneke take êzdî bi diyaneta î ve tête girêdane. Meselen her êkî êzdî dev û şiba bîne zanita ev aleteke êzdiyatî de dewrê xwe heye. A meselen dibîne ew şaz û qudûm wextê êkî êzdî dibînit şiûrê dikite kovê êzdî wextê dibînit ev ev lehnê qewalê din An meselen berê siba me digotê me xwe li merasîmê civakî jî daweta jî siba zûga lê de digonê matirxane xelk şiyar dikirin ku îno eva daweta filanî kurê filanî keça filanî xelk pê agdar dikin weke niho dihol zirine. Yani ew jî merasîmê civakî ye bes her nekeke dînî tameke dînî gel heye. Li spîçan wergêraye û zarokê xwe dane te gêriye wa xedeme bi li halê me xerîb e û halê me bi halê Denûn el Misrî, Hesen el Besrî, Mîr Birahîmî Ademane Miskîn Şêxalê Şemse ew ê weka bavê derwêş îxtiyarê. Helbet me govendeke dînî heye ji derê semayê. Dîsan bêjinê govenda derêkaniyê belku ne ji mêj hatibit belku li ser demê piştî hatina Şêxatê jî ew ê ew ê ew ê siraet navbera Şemsanî û Adaniyê de tên govenda derêkaniyê dikin wekû xweşiyek ye anku Xweşiya ku çêbû lewmanê ew ê digêrin û li wî cihê pîroz tête gêran. Mosîqê û strana û hunerê muzîkê taybetî zelam ew dikin bes me yê heyn hindek jinik xerîbiya dibêjin, dîroka dibêjin taybetî li ser miriya û her wisa me jin ji ku yê heyn li demê çin kiçkekê dixwazin demê çin bûkê tînin Ew jinikna pesta dibêjin, strana dibêjin û xelkek li pê wan vedigêrin.